Yanî me bêli kir jî ji siyê cotmehê de êriş li ser Şehbayê de hat kirin. Bi şeklekî em bên wehşî me re kanê bibê, bi şeklekî dûrî exlaqê, dûrî mirovahiyê hat kirin. Êriş li ser qafîleyê Guhenî hat kirin. Yanî bi şeklekî me re kanê bibê fuceî bû. Di nav de jî tabî îtîfaqiyet hene, meslehetê dewleta heye, çawa Efrîn em bên bi îtîfaqiyeta pir cara em dibên bi îtîfaqiyeta çi bi îtîfaqiyeta biftilê careke din milet yanî merheleyê duyemîn ji em bên êrişî guhatî li ser koçberiyê guhatî çêkirin a duyemîn e. Milet derket bi rastî yanî îgu kanî xwe bi qafîlê ganda xwe pê gand û biborînin yanî qafîle bi rê dikevê di dawiyê qafîlê tek ra êriş li ser milet hat kirin yanî xwestin gi milet qafîle bi di parikin di parçekin û ji jê qut kin. Wan zeîf bikin. Wan zeîf bikin yanî bi we tûnî hinek milet çima di nav gunda de ma yanî lê dîsa Şiklekî acil. Duh gişti vi derê qafilê guhey yanî giştin vi derê. Yanî rexmî ku êrişî guhey rexmî muamelê ku hatî kirin bi milet re lê milet kanî xwe derxista. Rêvebîra xweser e em bên î ku li ser wa karî diskinê kanî bi şiklekî acil lez û bez milet derketa. Milet derket bi rastî heta rê hiro hîn milet yanî hîn ê ku mayî duh gihîştin vi derê. Teqrîben 15,000 malbet gerek mabê. Ji berî kerwanê pêşî. Eh. Duh bi cibûn gihîştin Reqayê û Tebqa ew jî teqrîben sê roja berxwedan. Lê tiştî balkêş î hey erebê xwe xera bû di rêkê de. Mazot nema, benzîn nema. Kanîbûn bi meş xwe bi rêka xistana. Lê li wi derê dîsa rêxistinê kanî jê re erebe bişandana. Bi şeklekî acil dîsa erebe jê re şandin û kanî bi rê kirana. Heta li ser rêka îgo Ertaq ji meseleyê Heleb û Şehba derket. Kanîn di wi derê de pir yanî miletî me mazot danî ba li ser rêka mazot e, benzîn e bi şeklekî me cenî erebe tije bikirana dagirtana. Yanî milet me re kanê bibê yekîtî di nav milet re hat çêkirin. Yanî negotin ev partî ye, ev partî ye, ev pêkhatî ereb e, ev ermenî ye, ev kes e. Heta miletî ermen heta vi derê bi me re hatin, bi milet re hatin. Derbas vî alî bûn. Derbas em bên Reqa bûn, Tebqa bûn û jê û şinda jî derbas vî alî bûn. Bi rastî ji vi derê jî pir milet devê xwe da bajarê Qamişlo. Di Qamişlo de jî pir saze hatin vekirin, cih hatin vekirin. Wek mel'ebe, wek qa'a Mihemed Şêxo ye. Dîsa milet tê de bi cê dibê ê heyanî ku em bên malin jê re temîn bikin, hewşa jê re temîn bikin. Bi xwe yanî em bên sekene jê re tên hazirkirin. Yanî di nav milet de jî heye, me got malin vala jî hene. Em bên mebenîn hene, mebenîn sekenî yê hazir dikin. Bi şeklekî acil ku vê mileta bi ci bibê. Di nav milet de hene, di nav em bên hewşin ku henî vekirî pir kesa li Ewropa ne. Yanî bang şandin ji mirov dixwe li vi derê re deriya vekin û milet tê de bi ci bikin. Yanî ev jî kêf ciyê kêfxweşî ye bi rastî.